Zêdetir van mijara em ê gel mêvanê xwe Doktor We'dî Silêman Mizûrî şerazayê yasayî ji Dihûkê em dê wergirîn. Doktor ev demê ya baş zor spas ku hîn gel me dane. Hema li destpêkê em vê rewşê biheskîn. Di rewşeke wisa aloz de ji bo Iraqeke tijî alozî pêkanîne hikûmeteke hema tu bêjî ku hemî aliyan pêk ve girê bide bi sanehî ye yan ji vê rastî dîsa aliyekê derekî bêt destê Iraqiyan bigire ji bo ku hikûmetek pêk were. Belê zor spas kak Şivan. Silav û rêz bo cenabê te û bo hemî bîner û bîserên Kurdistan 24. Rastî rewşa Iraqê ev e ku bêjîn pitireş 17-18 sala ya berdewam e heman çarçove de derbas bî. Belê vê qonaxa dumahîkê ew hilbijartin hatî nekirin û derencam tu hatî nepesendkirin ji layê dadgeha bilind ve wisa amaje da ku Iraq renge berev qonaxaka nî biçîtin, belê dîsan ew layen û hizbit ne serkeftî û nerazî bûn ser wan derencama hewl û bizavên xwe yên berdewam çi pirêka yasa an jî neya yasayî berdewam in ku ev diyar e ev ev hikmeta dirist ku hikmeteka bêjîn ya niştîmanî ya zorîne bête pêkînin. Bi dîtina min ev e di vêrê de Iraq ev e dibete aqarekê neyê zelal yan jî neyê cêgîr. Ev layenên xisaret bûyîn hilbijartina de di vêrê de ya ji min ve dê geleka bi zehmet bît ew qebîl ken siyaseta emrê waqi yan jî ew derencam dihatîne wicûdê bi van hilbijartinê dûmahîkê. Ya bi zehmet e çimku heke em bên ji rûyê waqî ve em sehkeynê çarçova hemahengî ege bê sehkeynê ewa çend dengê îna jimara dengderê twana pitiriş du milyon an jî nêzîkî du milyon an jî pitir pîçekê beramberî wê çendê teyarê Sadriyeke an rewtê Sadrî Jimara kursî ki tuwa pitir tirin belê jimara dengderê tuwana di vêrê de kêm tirin. Yanî ev di vêrê de ya bi zehmet e pîçekê ev çende bête qebîlkirin. Û heta dihî jî ew layen in vi gavê xisaret bûyîne di van hilbijartina de heta dihî hikûmranî destê wa de bû û piraniya bêjîn heqîbit wîzarî û biryara siyasî ya Iraqê destê wa de bû. Geleka bi zehmet e vi gavê qebîl kin Van derencama. Ji ber vê çendê ez dibînim ev hewl û bizave dê berdewam bin û îhtîmala qonaxit bête dişîte qonaxeke metirsîdartir ku renge çek bête bikarînan û ya ji min ve berî çend rojeke ew hereşekirdin li ser Partî Demokratî Kurdistanê. Doktor yanî kî çekî bikar bîne mebesta we yanî çarçoveya hemahengiyê yan jî aliyekê derekî bêt şerek di nav Iraqê de peyda bibe? Belê bêguman yanî çarçovê hemahengî gelek çekê vê gelek layenên bêjîn an an çekê qurs jî yê lepî da eve şêtin şeqamê jî bi colînî tu heman dem da şêtin hereşê biket şêt welê biketin ku şeqama Iraqî ne cêgîr bîtin. Demekî de ku ev ev sihbete ya êkla bûyî bêjîn derencam hilbijartinê. Lewma ez dibînim di vêrê de Hikmeta niştîmanî yan jî ya zorîne ewa teyarê Sadrî vigavê digel wan hemî layenên siyasî ew ê dixwedaye digel yaş bibe dê pîçekê dêya bi zehmet bît ku ew sînahiyekê bibînîtin vê vê qonaxê de. Yanî çarçova hemahengî heza hey li jêr wê Desthilata bêjin ya çekî yan jî hêza çekî ewa li bin dest û ji bîr nekin jî layengiriya dewletit an jî palpişta dewletit derekî gelek e bo bo van van kesan. Ev e ya ji min ve dê werê ket ku îhtîmala mesela tewafeqî careka dîtir bête arada û hikmeta Iraqê vigavê an jî kabînanî dîsan zivrîne careka dîtir bo mesela tewafeqî yan jî sazan. Doktor hîn bînin mebesta mebesta çarçoveya hemahengî çi ye wek meselen berî nûke me êma je pê kir ku dibêjin hewalgiriyê nêvdewletî li pişt van êrişa hene çunkî êrişa rewş hêşta aloztir jî kiriye heta nûke jî êriş berdewam in. Ew dibêjin hewalgiriyên nêvdewletî mebesta wana çi ye û eger yani heta eger hewalgiriyên nêvdewletî çavê wana li ser Iraqê be dê hosa çareser bibe yan jî Mesela aliyekî wekî Amerîka rêke çareseriyek dê hebe demekê nêzîk de planekê bidine Iraqiyan. Kak Şivan em zanîn yanî Iraq eve bo piştî 2003 ya boye gorapana tasfiya hesabata û milmilanêt navbera çend dewletê an jî dewletên zilhêz çiyêt iqlîmî bin yan jî yê dewletî bin. Yanî ev ev hewla yaş bive dê berdewam bin. Ev ev hêzit an ev dewlete yê şerî diken belê ne pirêka xwe belkî pirêka wekaleta. Yanî ev ev hinde hêz in şîî, hinde hêz in çekdar nav gorapana Iraqê de ew ê şerê bi wekalet ken bo van dewleta. Em em zanîn yanî heta dihî jî ez careka dîtir dubare dikem û û dupat dikem ser vê çendê. Yanî ew layenên şîî ew heta dihî hikûmranî destê wa de neya bi sanahiye ji dest bidin. Ev enê ew Îran de'ma wa dikin. Bi rastî dê geleka bi zehmet bît. Ne Îran destê xwe ji Iraqê berdetin çi ku weko em zanîn proje here gewre yê beramber Îranê nayête cêbecêkirin ille pirêka Iraqê nebîtin. Ew jî mebesta min bêguman Hîlalê Şîî ye. Heza Îranê ya hey ku Iraq her bimînî dewleta bêserwer. Ev e wê wê digehînîtin ku Iraq bi rastî serweriya xwe ya ji dest dayê. Tenha serwereqê ev ev hikmete yan jî dewlete serweriya xwe ya heye. Sererayê wê çendê hinde dewletê dîtir yê derekî dîsan heman ecênde renge hebîtin dijî ecênda Îranê. Ê ev milmilanê ya ewa çêd bîtin navbera van dewleta rastî der encam bi wê li şeqamê Iraqê diyar bît ser astê dam û dezgehet Iraqê û ser damezrandin yan jî çêkirina hikmeta Iraqê ya nêzîk. Fe ez di vê de ez dibêjim ev e sanehî nabîtin di vê de tiviya dadgeha bilind ya Îtîhadiya Iraqê di vê de biryara aqlane, biryara hekîmane, biryara êklaker bo vê sihbetê bidetin ku welê neketin ev sihbete zêdetir yanî kêşe zêdetir bibîtin û derencam bitwêt metirsîdar bin ser hemî pêkhate û layena û Doktor, yani umûmî bêjim ji aliyê siyasî ve meselen aliyê siyasî ve dabeşbûnek di nêvbeyna mala şîa de heye bes bineret de jî dabeşbînek heye meselen yan jî ev tête dîtin planeke Îranê bi xwe be ji bo razîkirina hind aliyan taybetî jî heta nehêştina berjewendiyên Amerîkayê di nava Iraqê de. Bi rastî jî dabeşbîne yan jî plan e? Belê kak Şivan ez dibînim ev e me kêşte wê sihbeta berî bênekê min gotî. Yanî ew layenên bêjîn ew şîî ew hikûmranî ji dest dayê ev e di vê rê de hemî li bal Îranê bûn. Di vê rê de Îranê wekû me gotî ecênda xwe ya heye. Ew bal e û ew deste vi gavê Îranê nema teqrîben di Iraqê de dîf derencamit niyê hilbijartina dumahîkê çêbûyî. Ev e di vê rê de ya ji min ve ev du berekiye ewa çêbûyî di navbera layenên şiî emr waqieke rastî çêbûyî ev e cara êkê ye tarîxa Iraqa nî de ewa piştî 2003 ku duberekî çêbibîtin di navbera layenên Şîî di Iraqê de û ev e zenga metirsiyê ye rastî ser şeqamê Şîe û herhosa ser berjewendiyê di Îranê rastî di Iraqê de û berjewendî wê yê îqlîmî ser astê deverê de. Lewma ez ez dibînim ev e ne xêr ne plan e ne nehatiye çêkirin belku ev e emr waqieke yê çêbûye di vê de belê ya ji min ve em Ya şim ve kak şivan ebed vêrê de derfeteka baş e û derîveka gelek zêrîn e beramberî Iraqê û ew qurbaniyê di şeqamê Iraqê dayîn bi hezarata kes hatine kuştin saha Tişrînê ta dumahîkê eve di vêrê de der yanî derîveka baş e ku hikmeteka niştimanî pêk bînin ku bişêtin Iraqê pîçekê ji vê qonaxê derbas kir. Me ev ev qonaxa derbaskirî hemî ya tewafuqî bû. Ya tewafuqê negeştine çi derencama. Dîtineke wisa heye ji Ewropê ve rengê hemî pirsgirêkên Iraqê di nav Iraqê de bi xwe bêne çareserkirin. Em behsa mewqifê Kurda bikin heta çi radeyê pêz e. Kurd karin çawa meselen ka çawa ji bo rûniştina parlamentoyê çend cara ji bo pêkanîn yanê lêknizîkirina aliyan aliyên şîe û yên sine mezheb jî serdana Herêma Kurdistanê bi taybetî jî rûniştin gel Serok Barzanî kirîne. Serok Barzanî yan jî em bêjin aliyê Kurdî heta çi rade diçêt vê carê destekê bilind hebe di pêkanîna kabîneya nû ya hikûmetê de alîkar be ku hema hêzeke baştir hebe ya Kurdan di nava Iraqê de. Belê, Kak Şivan ez bijim mixabirî ve heriş destpêka rêniştina vê an jî celsa êkê ya Perlemanê Iraqê wisa hinde layenên siyasî yên Kurd be daxawa bêjim wisa wênekî xirab diyar kir bo Kurdan beramberî Bexda û beramberî dinyayê hemiyê de. Demekî de ku em di vê qonaxê de ya hestiyar em pêwîstî bi yek deng û yek biryar û yek helwîst bere Bexda biçin. Yek careke em zanîn ku ew kursiyê bi dest me ketîn sengekî mezin dete me li Bexda ku em bişîn wan destkefta ew ji îstîhqaqê me yê destûrî yê mêjûyî beramberî Bexda bi dest xwe ve bînin. Me kêşit gelek helawîstî yê giringê teyn gel Iraqê eve tiviye bêne çareserkirin û eve delîveka geleka baş e bo Kurda eger bişên bi şêwekê hekîmane birînin we biryareka rasteqîne wergirin sebaret çewaniya teamulê gel Bexda. Ev ev qonaxa geleka hesas e ez bêjim renge ev tiştê destme ketiye îhtîmale ayînde de yan jî telbijartinê bihê de eve çêdibî dubare nebîtin. Lewma ez dibêjim Her çi nakokiyek me hebîtin em Kurd û layenên siyasî yên Kurd her çi nakokiyek hebît ya şime tiviya îcazê bidene van nakokiya belê wextê çine berev Bexda tiviya bi êk biryar biçin da eve sibahî welê neêtin ku reng vedana wê ya xirab ser herêmê jî bî çinku di vêrê de heker tu li Bexda nakok bî bêguman eve dê welê ket ku li herêma Kurdistanê jî Lawazî û nakokî pitir peyda bibîtin û ev hemî ne di berjewendiya ne xelkê Herêma Kurdistanê de ye û ne di berjewendiya wan destkeft rewa yê Herêma Kurdistanê ew di destûrî de hatîn û ew di me xebat kirî ser dirêjiya bêjin dîroka Kurda de ev hemî ji dest bidin. Dewma ez dibêjim di vê rê de piraniya bêjim Kurdan yan jî layenên siyasî me dît di vê rê de çûne di nav celsa parlemanê de du layenên dî nebin du layenên siyasî xwe vekêşay. Ev e ya ji min ve dilgiraniyek peyda kir di nav şeqamê Kurdistanê de jî ya ya rastî ev e welê kir ku hej destpêkê diyar bû ku Kurd Diyar e ew jî du berekîne yan jî du xendeqa yan jî du biryar an jî pitir ji du biryarê çûne berev Bexda. Ev e ev e kêşeka metirsîdar e. Lewma ez ez dibêjim tiviya û ya şin ve jî anahiya xwedê dê welêêtin hêj çi ne çêbûye ev e tenha rîniştina êkê ye. Der der delîve û derfet geleka mayî bo wê çendê ku pirînin careka dîtir pêdaçûnê bikin li ser wan xal û wan nakokiyê An jî wan wan kêşe ew dibûyne egerê hindê ku ev tişte peyda bîtin da bo qonaxa bihêtin bo hilbijartina serokê herêm serokê Iraqê bo bore herhosa û dabeşkirina wan posta û îstîhqaqê Kurda di van posta de da êk biryar bin di vêrê de. Çimku hek weko em zanîn kak Şivan yanî ev ev qonaxa borî teqrîben ev e heft heşt sal e em di wê muanatê de cîn gel hikûmeta Bexda bigire eş Birîna budca Herêma Kurdistanê her hosa ew hereşakirina li ser Herêma Kurdistanê 16 Oktoberê da û berî hingî jî xweş sala 2005 û heta vigavê necêbecêkirina madde 140 ev tişte hemî wê pêwîst diketin ku ev layenên siyasî rastî Ser vê xalê rawestîn. Careka dî tir dibêjim ev e delîveka zêrîn e. Ji ber çi ku me destê xwe yê kiriye digel destê zorîna de parlemanî de. Yanî eke em bêyîn sehkênî nêzîkî 217 18 yan jî nêzîkî du ser sêş endamê parlemanê vê gavê em ê digel wan e. Kurd jî layenên Kurd yî dîtir eger hatin digel me de ya ji me ve dê Wan armanc û wan îstîhqaqa titme ya ji min ve dihêne cêbecêkirin. Pêçewane ez dibînim eve jî dê rengvedanaka gelek xirab hebîtin nek tenha ser Iraqê belê ser Herêma Kurdistanê jî. Gelek spas Doktor We'dî Silêman Mizûrî şerezayê yasayî û ayekê rastexwe ji Duhokê digel me de bû. Gelek spas bo demê ya Doktor. Her bijî. Spas bo heş.